Duh şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê berê xwe da welatê Îranê û li gel Wezîrê Derve yê Îranê civiya. Şanda navnetewî ya taybet ji bo Sûriyê li ser rûpela xwe ya tora civakî Twitterê belav kir ku duh Geir Pedersen şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê li Tehranê paytexta Îran bi Mihemed Cewad Zarîf Wezîrê Derve yê Îranê re civiya û di civînê de dawîn pêşhateyên Komîteya Destûriya Sûriyê guftûgo kirin. Her wiha Heman şanda navnetewî ew hevdîtina navbera Pedersen û Zarîf li Tehranê bi civîneke erênî bi nav kir. Şanda navhatî li ser zarê şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê veguhest ku Komîteya Destûriya Sûriyê ber bi dawîbûnê ye li gorî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254. Pedersen serbar kir û got jî ku ji bo rawestandina şer û tundûtûjiyê li Sûriyê pêwîst e di zûtirîn dem de Çareseriyek siyasî were dîtin. Şandeyê Navdewletiyê taybet ji bo Sûriyê tekez kir û got, di demeke nêzîk de wê Komîteya Destûra Sûriyê ya Pêşerojê wê dest bi karê xwe bike. Pedersen beriya çend rojan di civîna Encûmena Ewlehiya Navdewletî de derbarî Sûriyê gotibû ku egerek mezin heye berî dawiya vê mehê komîte were avakirin. Şanda navnetewî ya taybet ji bo Sûriyê eşkere jî kir ku biryare di rojin bê de Pedersen seredana Şama paytexta Sûriyê bike û li gel berpirsên rejîma Esed re bicive. Piştre wê berê xwe bide Washingtonê ta ku li gel berpirsên Amerîkî dawîn pêşhateyên Komîteya Destûrî ya Sûriyê guftûgo bike. Di bîstê Berçileya 2018an de bo yekem car pirsa Komîteya Destûrî ya Sûriyê di Kongreyê Sûçî de navbera her sê welatên gerentor Tirkiye û Rûsye û Îran de hate pêşkêşkirin.